ev der spor. Mesela drojede belki 2 saate min li vir derbas dibe. İşimin mesela tünebe dibe 3 saat. Ev ji bo ku ez bazdim 10 kilometre. Her roj. Divê ku her roj wek xwarinê xoydana min neçe ez rahat nakim. Yani aciz dibim, sinirli oluyorum, sinir. Yani Dıltang deniyor. diltengim yani ez yani. Ev jî işte bisiklet, demek ku müzik û spor. Müzik jî ji xwe jor tê ji min re. Ev jî demek ku çê ez her jî ama wilo nabe tabii. Divê ku em cilê xwe biguherînin. Tamam. û carna jî van tiştare yani hin tiştê min hene. Mesela ev hêdî van ji bo ku biçêkî yani çîk bibe ha. Bixebet. Hêdî. Ne pir giranin yani ji xwe. Hêdî. Wala pir giranin. Ev der jî sauna ye, buhar e. Yani divê ku dema ku ji bo dengê min hin tişna ez mesela xwedan didim, rahat dibim, ji bo min baştir dibe. Ev jî ew qis. ئێرە بەشێکی گرنگی ماڵی ماردینیە دەڵێت حەز ناکەم بچمە دەرەوە بە هیچ شێوەیەک لە نێو ماڵەکەی خۆیەتی هەموو شتێکیشی لێرە هەیە ئەوەی کە زۆر دڵخۆشم دەکات بێگومان ئێرەیە ڕۆژانە 2 کاژێر دەڵێت هەفتەی 6 ڕۆژ 2 کاژێر لێرەیە ڕۆژی وا هەیە زیاتریشە زیاتر لە 2 کاژێر ئەمە زۆر گرنگە بخەم و ڕەوشە شیرین و خۆشە شیرین و خۆشە لێ زمانی کوردی بخۆش ئاوازە لێتیف و نازە لێتیف و نازە لێ زمانی کوردی کەوکەب چیە